Ev cara sisiya an çara nema tê bîra min. Rastî vê carê ez hatim ji bo sedsaliya bajarê Qamişlo. Sibe Qamişlo dibe sedsal. Ji ber wilo me şahîk hazir kiriye. Ez jî tê de beşdar dibim. Hunermendên Zaxo hatinin û hunermendên men ê Qamişlo nin. Te tiştê nû hazir kirî ji bo? A min stranek bi taybet ji bo Qamişlo hazir kiriye. Sibe înşallah em ê bêjin. Ji xwe kêfa min gelekî tê ku ez hatim pêşniyarkirin. Helbet. Sedsaliya bajarê Qamişlo li hemû miletê jiyanê pîroz be, li hemû miletê Kurd pîroz be, bi taybet li malbatê şehîda Amîr û li ser mezerê şehîdan in. Bi rastî rojek emosyonalî ne. Rojekî yanî çawa ji te re bêjim Ew hestên hestên hezkirinê, hestên kêfê û hestên girî tên me. Yanî Qamişlo di demen gelek zehmet de derbas bûn. Qamişlo pir êşiya, Qamişlo pir westiya me bi hezara şehîd danîn ji bo Qamişlo û helbet ez bawer dikim ku sibe wê rojek dîrokî be û sibe Wê rojekî tarîxî be ji bo miletê Kurd. Em ji dinyayê re tevî bidin xwenîkirin ku miletê Kurd heye. Çawa bibe çilo bibe omîda me heye. Em ê bi ser kevin. Hek ne îro sibe, hek ne sibe em xwedî omîd in. Spas.